أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Xuşk û birayên hêja silavê Xwedê li we, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn tunduristîkî baş de bin. Direx dersên sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam ku roja çarşembê em şirove dikin, dersekî me yê dî jî wê direx wê de hebe. Dersekî me di fiqhê de. Ji Xwedê Teala dixwazim ku tewfîqa me bidê, Xwedê Teala fehm bikê qismet û nesîbê me înşeallah. Her roja şemî em ê dersa fiqhê bixwênin. Pirtûka ku me biryar daye ku em bixwênin di dersên fiqhê de jî bi navê xwe Et-Tuhfe el-Elaiye ye. Ya Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî ye, Xwedê Teala meqamî wî ne alî bike înşeallah. Et-Tuhfe el-Elaiye pirtûkekî Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî nîvisandiye, ji wî qederê girîng ji mirovê musulmanî ku gerek dînê xwe nas bike, ew miqdarê girîng ji însan re. Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî ev pirtûka ha Tuhfel Elaiye ji bo malbata Xiznewî nîvisandiye, bi taybet û bi giştî ji bo wê civaka mey kurmancî ya kurdî besît nîvisandiye. Ji ber wê yekê îbaratê Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî Bi zaravayê kurmancîkî xweşî, ciwan, hatiye çêkirin, bi heysu ku însan karibê fêm bike û ne muhtacê şirûvê ye. Û Seydayê Şêx Elaeddîn wextê ku dinîvisênê awa kî ye? Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewiyê ê ku Xwedê Teala ew fesahet dabû wê de. Şêx Elaeddînê Xeznewî kurê duwemîn e ê Şêx Ehmedê Xeznewî. Di eynê weqt de jî xelîfê birayê xwe ye Şêx Muhemed Masûmê Xeznewî di seyr û silûkê de. Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî ê ku hatiye dinyayê li gundê Xezna sala 1919 e. Mirovekî alim bû, mirovekî feqîh bû, mirovekî zahid bû di dinyayê de. Mirovekî Xwedê Teala nîmeta fesahetê dabû wê de. Helbestvan bû. Mirovekî îman tanî bi jiyana hevbeş. Ji ber wê yekê Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî naskiriye bi wê simbola aşîtiyê di nav civaka Cezîrê de. Bo vê yekê cihê xwe di dilê Mesîhiyên Cezîrê de çêkir berî musulmanê wê ne. Û cihê xwe di dilê Erebê Cezîrê de çêkir berî Kurdê wê ne. Îman tanî bi wê jiyana hevbeş di nava wan rengên cuda cuda di civakê de. Çawa ku me anî ziman jî, Seydayê Şêx Elaeddîn Xwedê Teala fesahetek dabû wê de. Mirovekî şair bû, mirovekî helbestvan bû. Şi'ra wî ne, helbestbûna wî ne, fesaheta wî ne bêhtir bi kar aniye di işqa Pêxember de eleyhisselatu wesselam. Û hatibû naskirin li ser Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî ku aşiqê Pêxember Muhammed eleyhisselatu wesselam. Ta derecekî ku naskiriye li ser wî ne, netîca şiddeta işqa wî na ji Pêxember re eleyhisselatu wesselam demê ku ziyareta Medîna Munewwer dikir, Ji şiddeta işqa wî na ji Pêxember re eleyhisselatu wesselam pêlavê xwe ji xwe dikirin, hurmet ji Xudanê wê tirba ku li axa Medîneya pîroz hatiye veşartin. Seydayê Şêx Elaeddîn xwas dimeşî. Di Medîna Munewwer de Şêx Elaeddînê Xeznewî şaşika xwe ji xwe dikir. Destmalekî normal li da serê xwe. Digot li vir Her kes meqamê xwe nas dike ku di bin piyê Pêxember de ye eleyhisselatu weselam. Şêx Elaeddînê Xeznewî ev işqa wî na ji Pêxember re eleyhisselatu weselam ew na dehf dida ku her tim li ser sunneta Pêxember be eleyhisselatu weselam û sunneta Pêxember eleyhisselatu weselam li civaka xwe bela bike ji ber wê yekê Et-Tuhfe el-Elaiye nivîsandiye. Et-Tuhfe yanî ew tiştê qedirgiran, ew tiştê beha, bi erebî eş-şey'u-themîn jê re tê gotin tuhfe. Û ji ber wê yekê ji wan tiştên ku kevnar e, qîmetekî xwe heye jê re tê gotin tuhfe. Et-Tuhfe el-Elaiye, Elaiye nisbeta bal Seydayê navê Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî. Fe wextê ku em dibêjin Et-Tuhfe el-Elaiye yanî ew tiştê herî qedirgiran, ew tiştê herî ciwan ku Seydayê Şêx Elaeddîn diyarî civaka xwe kiriye. Ji Xwedayê mezin dixwazin ku xêra wî na jê bê nivîsandin, Xwedê Teala meqamê Seydayê Şêx Elaeddîn li Cinneta Firdews bilind dike li gel enbiya û salihîn û şuhedaa înşaellah. Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî ev şexsiyeta hay herî mezin demê ku win nas bikin ku çiqa bi emrekî biçûk jî wefat kiriye. Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî sala 1969 de wefat kiriye, emrî wîna 49 sal bûn. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, em di dersên fiqhê de roja şemiyê em vê pirtûka hay qedirgiran dixwênin ku Et-Tuhfe el-Elaiye ye, Ne ku em ê Et-Tuhfe el-Elaiye jî şirove bikin, meqamê Melkûdê ye miqabilî meqamê Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî. Navê wê ne nayê kirin şirovekirin, lê em teberruk dikin em navê şirovê lê dikin. Îbareta Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî îbaretekî wilo fesîh e, wilo ciwan e ku ne muhtacê şirovekirinê ye, lê em xwe li Seydayê Şêx Elaeddîn dikine bela, Belkî Xwedê Teala xêrekê ji me re binivîsênê, Xwedê Teala fehmekî bidê me. Et-Tuhfe el-Elaiye gelî dost û birayên hêja, Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî kiriye sê beş. Et-Tuhfe el-Elaiye ji sê beşa hatiye çêkirin. Beşê yekem, Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî di meselên eqîdê de diaxivê. Beşê duwem di meselên fiqhê de diaxivê. Beşê siyem di meselê seyr û sulûk û terbiyeta nefs de diaxivê. Di dersê mey roja şemiyê de em di wî beşê nîvî de diaxivin, yanî dirûsên ku girêdayî ne bi fiqhê ve. Em diqevîzin ser beşê yekem û li ser beşên dawî. Sebebê wê jî ew e ku beşê yekem Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî behsa meselên eqîdê dike, behsa meselên îmanê dike, behsa behweriya mirovê musulman dike. Wek ku hûn dizanin em ne ji dûr ve gelekî nêzîk me pirtûka Seydayê Ehmedê Xanî ya Eqîda Îmanê me xilas kiriye. Ji bo xatirê ku em tikrara wan meselan nekin ji ber wê yekê em diqevêzin beşê duwem. Em li ser besê beşê sisiya jî naaxivin, demê ku Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî behsa meselên seyr û sulûk û terbiye û tezkiye û tesewufê dike, ji ber ku dersekî dî di Îhya TV de heye, Seydayê Mela Mustefayê Efrînî Xwedê Teala jê razî be, Xwedê Teala emrî wî na dirêj ke tewfîqa wî bide, şirovekirina Îhyaa Ulûmiddîn ya Îmamê Xezalî şirove dike, ew jî dihêlê ku em wî beşî ne ku em îhmal bikin, em bihêlin heta demekî dî ji ber ku dersekî dî di nefsa sohbet û wan meydana de diaxivê. Ji bo xatirê ku em tikrara nefsa xwe nekin, em tikrara wan me'lûmatê xwe nekin, ji ber vê yekê wê xwendina me di Tuhfa Elaî de di roja şemiyê de di wî beşê di nîvî de ku girêdayî ye bi meselên fiqhê de ye. Fiqh jî me gelek caran me'na wê daye şirûvekirin. Lê ji ber ku niha wextê wê ye, munasib e ku em wêna tikrar bikin. Fiqh yanî fehmkirin. Pêxember aleyhî selatû weselam çawa ku Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin ji sehabiyê pêxember Muawiye kurê Ebû Sufyan ku pêxember aleyhî selatû weselam ji me re dibêjê, Men yuridillahu bihi xeyra, Ew kesê ku Xwedê Teala qencîkê jê re bixwazê. Ew kesê ku Xwedê Teala dixwazê başiyekê bidiyê de. Men yuridillahu bihi xeyra yufeqihhu fiddîn. Ew kesê ku Xwedê Teala dixwazê qenciyekê pê bikê, başiyekê jê re bikê diyarî, Xwedê Teala fêhmkirina olê didiyê de, yufeqihhu fiddîn. Ji bo xatirê ku hûn fêhm bikin, me'na gotina fiqh yanî fêhmkirin. Û ji ber vê yekê di ayetên Qur'ana pîroz de gelek cara ayetên Qur'ana pîroz gotina fiqhê bi kar aniye bi me'na fehmê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz ji me re diaxivê didê xuyakirin li ser wan kesên ku nebehwermend in. Dibê, Fema lihaulâ'il qewm La yekadûne yefqehûne hedîse. Çi bela vê cemaetê ye, çi bela vê grûpê ye, çi bela vê eşîrê ye, ku ti carî gotinekê fêm nakin. Fema lihaulâ'il qewm la yekadûne yefqehûne hedîse. Ayeta Qur'ana pîroz gotina fiqhê yefqehûne bi me'na fehmê daye xuyakirin. Yan jî ayetekî dî wextê ku Xwedê Teala behsa van ayet û mu'cîzata dike di vî kewnê hay fesîh de. Ji me re dê xuyakirin gelo ev qa mu'cîzatên ku ji te re têne xuyakirin, ev qa delaîl û berahînê ku li ber çavê te têne xuyakirin, ewna ne ji bo xatirê ku tu fêm bikî? Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, Unzur, meyzêke, Unzur keyfe nusarriful ayat. Le'ellehum yefqehûn. Meyzêke çawa em berahîn û delaîla destnîşan dikin ji bo xatirê çi? Le'ellehum yefqehûn. Ji bo xatirê fêm bikin. Di ayetekî dî de qewmê Pêxember Şueyb gazin dikirin ji Şueyb, digot em gotinê te fêm nakin. Di wir de jî gotina fiqhê bi kar anîne. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Qalû ya Şueybu, Xwedê Teala li ser zimanê qewmê Pêxember Şueyb dibêje, nû gotin ya Şueyb, qalû ya Şueybu, gotin ya Şueyb, ma nefqehu kethîran mimma teqûl, ma nefqehu, em fêm nakin gelek ji wan gotinê ku tu dibêjî, ma nefqehu kethîran mimma teqûl. Ava ji we re hate xuyakirin, çawa Pêxember eleyhî selatû weselam gotina fiqhê bi kar aniye, çawa ayetên Qur'ana pîroz gotina fiqhê bi kar aniye bi me'na fihimkirin. Ji ber vê yekê eger em îxtisar dikin, em dibê îlmê fiqhê meqsed ew e fihimkirina mesele û umûrê şerîetê. Ew meselên ku girêdayî ne bi umûrê şerîetê mirov çawa fêhm bike? Feqîh, tu ji alimekî re, îmamekî re tu dibêjî feqîh yanî mirovekî ku fêhm dike. Pêxember eleyhî selatû weselam ev gotina fiqhê bi me'na fêhmê jî careke dî bi kar aniye, netîca mehebbeta wî na, netîca hezkirina wî na ji Kuramî wî re Ebdullah kurê Ebbas, Jê re dua dikir digot Allahümme feqihhu fiddîn Ya Rabbî wî fehmekî bidiyê de di van meselên olê de, meselên dîn, meselên şerîetê Ya Rabbî fehm bike qismet û rizq û nesîb ji Kuramê min re Ebdullah kurê Ebbas. Bo vê yekê dost û birayên hêja, demê ku em îro em Et-Tuhfe el-Elaiya dixwînin, em di mesaîlê fiqhê de diaxivin ji ber ku fiqh, fehmkirin, nîmeta herî mezin e li ser mirovê musulman. Heta ku tu rûspî herê huzûra Xwedayê xwe, divê tu fêm bikê wan wacîbatên ku li ser te hatine, tu wan wacîbata eda bikê. Heta ku tu wan wacîbata eda bikê divê tu fêm bikê. Mumkîn nîne tu karibê tiştekî tetbîq bikê bi rengekî ciwan, bi rengekî dirist îlleh demê ku tu fêm bikê. Di hedîsekî de welew hedîsekî senedê xwe zeîf e yanî hedîsekî zeîf e. Li ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam tê rîwayetkirin ku çawa meqamê fiqhê meqamê fuqeha e, ew kesên ku meselên dîn fêm dikin, ew kesê ku Xwedê Teala qismet û rizqa fêhm dayê de çiqa meqamekî mezin e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, çawa ku min îşaret jî kir, hedîs di senedê xwe de zeîfbûn heye. Yanî hedîsekî zeîf e, lê wek ku hûn dizanin hedîsên sehîh di fedaîlê e'mala de tê tetbîqkirin. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Feqîhun wahid eşeddu ale'ş-şeytanî min elfî abid. Yekî ku fêm bike, Mirovekî zane têgihiştî xetertir e li ser şeytan ji hezar mirovekî sofî abid, mirovekî ku ji xwe re îbadetê dike, ê ku têdigihê, ê ku fêm dike, ha ewna musîbeteke li ser şeytan ji ber ku gelekî bi zehmet e şeytan karibê wî ji rê bibê. Beynema mirovê ku mucerred îbadetê dike, mirovekî ku yanî xweşik têgihiştin pê re çênebûbê, gelekî hesan e û çêbûwe û gelek hewadis hene ku gelekî hesan e şeytan karibê wî li ser wê riya rast bişemtênê. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja fehma dîn, fiqha dîn meselekî gelekî giring e, ne hema meselekî teref e. Ne meselekî qurrebûn e, ne ku em wextekî xwe vala pê dadigirin. Na, meselekî gelekî giring e ji mirovê misilman re ku dînê xwe nas bike. Piştî ku te fêm kir. Ku fiqh me'na wê nafêhmkirina dîn e û evna nî'meta herî mezin e ku Xwedê Teala bidê însan, ji bîr neke vêce ev fêhmê hane, ev fiqhê hane fêhmekî beşerî ye. Û madam fêhmekî beşerî ye, bê goman wê teeddudek di vî fêhmê ha de hebê. Ji ber ku fêhmê min wê cuda bê ji fêhmê te û fêhmê filankes wê cuda bê ji fêhmê mû te. Ji ber ku fêhm divegerê bal însana ve, bal beşera ve. Û madam divegerê bal beşera ve, dêmek ev fêhmê hane muteeddid e. Ji ber vê yekê wextê ku em behsa fiqh dikin, fêhmkirin û em dibêjin fuqaha însan ne, alim in lê beşer in, qabil in ku bikevne şaşiye de, ne mesûm in. Û madam însan in, ne mesûm in, Xwedê Teala rizqa fiqh û fêhm ne hemî yek pîvan daye însana. Tê meyze bikê feqîhek heye ji feqîhekî dî mestir e yan bêhtir tê digihê. Ji bo vê yekê jî dost û hevalên hêje seraserî dîrokê û nê bibînin netîce vî fehmê hane, netîce fî fiqhê hane, seraserî dîrokê gelek medrese, gelek mezheb, Gelek cemaetên fihim di hêndir wê civaka musulmana de çêbûn. Demê ku em behsa sunniya dikin ku em ne ji wan e, tê meyze bike di hêndir wê mezhebê sunnîtiyê de gelek ulema û fuqeha û medaris û mezahibên fiqhî hatine çêkirin. Destpêkê de ji mezhebê Henefî ku nisbeta wê na bal Ebû Henîfete Nu'man heta mezhebê Malikî nisbete bal Îmamê Malik kurê Enes heta mezhebê Şafiî ku nisbete bal Îmam Muhemed kurê Îdrîsê Şafiî heta mezhebê Henbelî nisbet bal Îmamê Ehmed kurê Henbel heta mezhebê Zahirî nisbet bal Îmamê Dawûdê Zahirî û gelek di seraserî dîroka misilmana de gelek fuqeha û mezahib hene. Piştî ku te fêm kir ku fiqh bi me'na fêhmkirinê ye, gerek niha vê cet fêm bikî ku em Et-Tuhfe el-Elaiya dixwînin ya Seydayê Şêx Elaeddîn li gorî mezheb û minhacê Îmamê Muhemed kurê Îdrîsê Şafiî. Yanî piştî ku te fêm kir ku fiqh bi me'na fêhmkirinê ye û fêhm jevdû cuda ye, seraserî dîrokê gelek medrese û mezahibê fiqhî hatine wûcûdê, aniha vêje gerek tu nas bikî, ji ber ku em ê Et-Tuhfe el-Elaiya bixwînin di meselê fiqhê de nas ke vêje ku Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî pirtûka Et-Tuhfe el-Elaiye nîvisandiye li gorî bingeh û esasên mezhebê Şafiî ye. Ji ber ku Seydayê Şêx Elaeddîn mezhebî wîna mezhebê Şafiî bû û civaka mey kurdî kurmancî li derdora Şêx Elaeddînê Xeznewî wek ku exlebê wan dizanin muttebi'ê menhecê û mezhebê îmamê mey mezin Muhemmed îbnu Îdrîse Şafiî. Ji bo vê yekê dost û hevalên hêja ev îro destpêkek bû. Eger Xwedê Teala qismet da û emir da, heftiya werê roja şemiyê em ê derbasî pirtûka Seydayê Şêx Elaeddîn bibin Et-Tuhfe el-Elaiye. Ji ber vê yekê menhecê me di xwendina Et-Tuhfe el-Elaiye de ji ber ku Seydayê Şêx Elaeddîn bi îbarekî gelekî hesan, ciwan, çêkiriye, gelek cara jî ne muhtacê şirovekirinê ye li gorî bingehê mezhebê Şafiî, ji ber vê yekê em ê Et-Tuhfe el-Elaiye bixwênin li gorî menhec û û qewaid û ususê mezhebê Şafiî, lê dibê ku carna em di şirova xwe de em behsa. Hin re'yên başqe bikin eksê mezhebê Şafiî ê Seydayê Şêx Elaeddîn nivîsandiye ji ber ku îhtîmal e li gorî zanebûna min, li gorî fiqha min, li gorî fêhmkirina min inu ew re'ya dî ewa ku di mezhebê Henefî de ye, ewa ku di mezhebê Malîkî de ye, ewa ku di mezhebê Henbelî de ye, ewa ku di mezhebê Zahirî de ye. Ji civaka me re hesantir e yan jî ji civaka me re pirsgirêkekê çareser dike. Ji ber vê yekê menhecê me di xwendinê de wê li gorî ku Seydayê Şêx Elaeddîn nivîsandiye li gorî bingehê mezhebê Şafiî lê dibe ku car car ne di esnayê şirovekirinê de ji ber ku ez dibînim li gorî nerîna min Ka çi qederî ew nerîna min jî wê rast bê, ez ê bibînim ku pêwîst e ku ez ji we re nerîna mezahibên dî bêjim, ji ber ku li gorî nerîna min ez dibêjim îhtîmal e çareserkirina pirsgirêkekê tê de hebê. Nexasim ku îro gelek ji civaka me nema îro li ser xaka Kurdistana pîroz in. Ji ber ku îro gelek ji civaka me, ji mîletê me penaber bûne, hatine welatên xerîbiyê, mutetellebatê civaka nû ku tê de ne, dibê ku pirsgirêkê ku di kevinê de çareserkirina wan a di nerîna wan mezahibê dî de ne. Û berî niha jî dost û hevalên hêja me jev re gotiye, Inu ev qa eqwalên fuqehaa me berî niha di meha Remezana pîroz de me daye xuyakirin, inu hemî jî ara'ne sehîh in, durist in, tu ji kûjan re'yî ve bimeşî tu hê bin sîbera civaka musulmana de yî, tu hê bin şemsiyeta sunnetê de yî, tu hê di bin barê şerîetê de yî. Ji hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala tewfîqa me bidê ku em karibin faydekê Xwedê bibînin ji vê pirtûka hay ciwan, ji Xwedayê mezin jî dixwazim ku Xwedê Teala fiqhê bidê me, fihmê bidê me û em Et-Tuhfe el-Elaiye dixwînin ya Seydayê Şêx Elaeddînê Xeznewî, Xwedê Teala meqamî wî na alî.